Belê, bînerê tije wekî we dîtî îro em bîne mêvan li mala bavê Baroş ku navê wî diyar Adil Hiznî. Em ji wek kompanya Roj me divêya em bizanîn ku nav û nîşanê wî çi ne. Belê kaka. Gelek spasiya we dikim û spasiya kompanya Roj dikim û zehmetiya we kişandî û li gel min hûn bûn mêvan. Ez gelek kêfxweş im û ser sera û ser çava hûn hatin. Ez hunermendkî li Kurdê Sûrî li gundê Herimşero hatim serê dinyê 1955 gundek di neqeba nahiya Amûdê û mintîqa Qamişlo de ye. Kurê Hiznî bavê min hunermendekî kevn e. Ji maleke nerî min yanî. Berî du meha di heyva çû rehmetê. Gelek ew jî meselê hunerê te'bî û hunermendî folklorî û bi taybetî karê xwe bi cî danî. Em dibînîn ku ev maleke hunermenda ye qedîm a mala wekî te gotî. Ez dizanim ku ez bijim kurê te ji her hunermend in mala. Kurê min du kurê min di vî karî de ne. Her du jî li orgê azifê orgê ne. Yek jê yanî serketî ye gelekî di ezfa orgê de gelekî bilind in ne li vir li Nemsayê. Nemsayê. Û yê dî ana bi min re kar dike. Û em zanîn ku te gelek berhem ji heyne mane. Gelek berhem. Çend berhem te heyne û sala çendê te dest pê kiriye? Di 76 de dest pê kamû. Te dest hunerê kiriye. Mesela wilo yanî ne îhtîrafî bûm. Dor heştî ez bûm îhtîrafî. Sala heştiya. Min kar kir di di awazê de û di gotina de û di Tu awaza bi xwe çê dikey? Ez awaz kişt min çêkirine dor yanî 16 kasetê min hene. Herê te bi xwe ne yanî awazê te ne? Awazê min giş. Hozan, awaz û deng? Na nivîsandin belkî dor 40 stranê min heye êgin min nivîsandine. Helbest û min awaz kirine. Wekî dijî şuara hene ji Cegerxwîn re min strayê, ji Tîrêj re, ji Emerê Lalê re, ji Yûsif Berazî re. Te stranê folklor ji gotîne mana? Folklor em me tiştê me guhdarê kirî folklor bê dayeta. Folklor xeynî folklor ew bîdayeta bû mana? Ew folklor min ji bavê xwe hilanî û ew gelek e nayê. Babê te hunermendekî folklorî bû ney? Hunermendekî folklorî bû. Te çawa fikir kir tu ji folklorî biçiya wekî gotî hefelata û daweta û çawa wisa te dît? Wala folklor min min gelek yanî hunermendê folklorî nemane ki ez bi wan re ew nebûm yanî. Demiş nebî. Ez rûniştime bi wan dengbêjê ê ê odar heta. Min gelek yanî fêde kir ji meselê folklorî û stranê ku ez çê dikim û ez awaz dikim yanî bêhna folklor tê de heye, basma folklorî ala tul tê heye. Yanî wek niha strana Esmerê Canê tê lê tu guhdarî lê bike. Klîpê tê nû e mana 2008 a. Erê ana na min hîn nekiriye klîp. Ji te nekir klîp. Tu lê tu lê guhdarî bike tê bê evaya ev kevn e. Basma Mistameke nû e. Bis şiklekî nû ye lê bêhna kem jê tê. Wek mesela tê bê. Çiqan li xwe dizîvirim esmerê canê ji esmera û dil digirim bêbextê canê tu dizanî çi bigirim çavreşê canê reşkeşeva esmer ez êm esmerê canê tu dizanî çi bigirim Çavreşê canê, reşkê şeva esmer ez ê bêbextê canê. Tê guhdar bike tê bixwe. Tameke kevna Kurdiyeta asaleta Kurdiyetê tê heye. Tamam durist e. Bavê te tu dikarî bo me parçekî strana bavê xwe bijî? A parçekî folkloriyê qedîm. Folklorê qedîm klîpek min çêkiriye ji bo yanî stranê folklorê Dîlanê Osman min kirî klîp televîzyon ard dike. Televîzyona rast e televîzyon. Belkî wek Dîlanê Osman yek du jî ana ez kar dikim ez ê pê kar bikim. Leyrko Leylanê. Ya parçekî bo me şu an bijî zehmet nebe. Ha leylo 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 leylko leylan Ha leylo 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 leylko leylan Zêrave û tak rehanê leylko leylan Sêngo bera tezeyî leylko leylan Sêngo bera tezeyî leylko leylanê Ha leylo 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 leylko leylan Leylo dîl serê sûkê leylko leylan Konê bavê mezin leylko leylan Vegirtiye li ser û binê leylko leylan Stûna navê hesin malîn û nacebin leylko leylan Zirabê wek rim leylko leylan Ji înê heta înê leylko leylan Bibînim bisîmin leylko leylan Ha leylo ha leylo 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 leylko leylan. Saet xweş. Axna te dawî çi ye? Tu bînera bêjî û bo xelkekî bijî. Axîra mî dawî ez çiyekî ku yanî karê hene alîkariya hunerê dike ez serê xwe li ber karî ditewînim û zor spasiya we jî dikim û kompanya Roj û serkeftinê bibînin di rojê xwe yî hatî de zor. Memnûn spas gelek memnûn spas saet xweş înşallah daxwaza serkeftinê bo te dikim daîman û hêj pêş bikeve înşallah. Sağ ol. Memnûn spas. Leylo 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 leylan Ha leylo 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 leylan We bejdeng lu we xamil leylo leylan Şengo bera tezeye Edûlê digololo derwêşo min tu malî Zorî zehdî giranî sal ji te nabê wax De bela kerîkî miyabê boşekî teva bi rebo zexe espabê wax Û kolekî reşî erebî ser 24 stûnabê Nî kutikî ji darê dar dinabê Min sûn xwarî ez ê vî kolî vegirim Li kewpezî mila Li qontara çayê Ebdulezîza şewitiye Rasenî wêran şarê we Û berê vî kolî bidmesiyê Ticara berê wî nadime tavê we Û piştî kinik derwêşê Ebdî kekî Fatma Mehra mêran mehera min tu kes navê heylo Lo heylo Lo heylo Lo heylo Derwêşo Derwêşo minê diha ji Rebê xwe bixwesta De bela payîz xêr welatê min biketa Giya çi bûbana çar tilya û çar bistawa Û seleva kinik derwêşî Ebdîkekî Fatma Di dev derîkê min pepûkê min re benê min Edûlê re rawesta Ê de bela tasik ava cemî dîj bibû xwesta Beya be mêvano. Deminê ji kêfa ji eşqa raşta tasî avê Bela xirxalê nigê min bi qetya bazinî destê min bişkesta Wezê biket ma bin xan benedîrê Minê şîrê xan benedîrê û pê de bidota. Min ê desta xwe bile berîka xwe bixista kulmik şekirî xulo xavî li navê bixista û bi vê tilîka zerî zeytûnî kustîlka almez jê li hev bixista û bida destkinik derwêşî Evdîkekî Fatma bera çavê xwe li min bişkenên da lêva xwe li min bixista. Îca Edûlê digot loma ji min nekin loma ji min nekin loma ji min nekin. Ez ne kîkî me babo Xwedê ez ne milî me. Xwez dosta kinik derwêşî Evdî wî axa kê.